Zinar Şîno li Hamburgê ji Hamburgê ji Almanya li gel min e. Zinar şev baş bi xêr hatî roja mehkemekirina li dijî mehkemekirina sûcdarên şer e, DAIŞiyan e, kesên ku di berê di nava îstîxbarata Almanya de berpirs bûne, îşkence kirine. Çi çi ye Alman ji nişkê ve dest bi operasyona mehkemekirina wan kesan dike? Ji ber ku karekî dûr û dirêj li Almanya hatiye kirin ji bo dokumentkirina wan tawanan yên ku ji sala 2011 ve li Sûriyeyê hatine encamdan. Ev ca ji aliyê kê ve bin? Ji aliyê hikûmetê bin, opozisyonê bin yan ji wan grûpên cuda cuda yên çekdara ve bin. Ev e yek ji wan erka bû ku ji zû ve Almanya kar li ser kiriye. Ev e sedemê sereke ye. Ya duê ew e ku ji ber ku gelek ji xelkê Sûriyeyê piştî sala 2015 weke koçber hatine evî welatî. Her çend Enwer Ruslan berî 2015 hatibû Almanya. Ew sala 2012 hatibû Almanya piştî ku di rêya opozisyonê de tevlî opozisyonê bibû. Sala 2014 di nav opozisyonê de bûye lê sala 2019 de ew û Eyad Xerîb hatine girtin. Çavên dinyayê li ser dadgeha Koblenz in ji ber ku ev kese ji dervey grûpên çekdar yên weke DAIŞ, Nusra û van kesan bûye. Ew di nav hikûmetê de bûye. Piştî wê hatiye di nav opozisyonê de. Ew bi xwe çûye ji aliyê çûye cem polîsan û gotiye ez eqîd bûyme li Sûriyeyê wê demê bala hêzên ewlekariyên Almanya kêşaye û dîvçûna evî kesî kiriye piştî wê ku parêzerên diyarên weke Enwer Bunnî û çalakvanên ji bo mafên girtiyên li Sûriyeyê hebûne kar kirîne, dokument kom kirîne, şahadeyên kesên kesan wergirtîne û ev dosye çûye pêş û gehiştiye wê ku li roja pêncşemiyê 13 mehê dadgeha Bilinda Koblenz biryarê li ser bide. Eyad Xerîb bi çar sal û nîvan hatibû yan jî biryar ji bo girtina wî hatiye dan. Her çend ew çûye îstînafê, biryara ji îstînafê heta niha nevegeriyaye. Ev e nêzîkî salekê derbas dibîtin ku biryar li ser hatiye dan. Parêzerê yê Enwer Ruslanî daxwaz diketin ku Enwer Ruslan serbest bihête berdan. Li gorî argumentên yên parêzerê wî ew e ku Enwer Ruslanî Dest bi destên xwe hîç kesek îşkence nedaye. Aliyê din jî ew e ku weke parêzerê wî dibêjîtin wî fermana îşkencedana hîç kesekî nedaye. Lê li gorî ku daxwaz zêhête kirin dibêjin 4000 kes di wê demê de ku ew berpirsê zîndana El Xetîb bûye ku yan jî 251 bûye 4000 kes hatine eşkencedan bi kêmatî sîh ta ku 58 kesan di ewê heyamê de giyanê xwe ji dest daye li jêr eşkencedanê. Ev e jî li gorî prensîpên yasaya Almanya, yasaya komkujiyê yan jî yasaya nêvdewletî eger tawanek li derveyê Almanya jî hatibîte kirin, Almanya dikarîtin yasaya wê dikarîtin dadgehkirina van kesan eger di nav welatê wan de bin ew kes wan bi wan tawanên ji derveyê Almanya dadgeh biketin. Mîna ya ku ya Ştefaniyê jî bi heman awayî ye lê cuda ye. Ştefanî li gel kurê xwe yê 14 salî diçî tevlî DAIŞ dibîtin ji ber ku zilamê wê li wê derê bûye. Kurê wê diçîtin tevlî ketîbeyekê bi navê Cundil Eqsa dibîtin. Piştî wê navê wê ketîbeyê dihête guhertin bo Lîwal Eqsa. Demenê 15 saliyê de di birdûmanekê de kurê Ştefaniyê dihête kuştin. Piştî wê li Baxoz Ştefanî xwe radestî hêzên Kurdiyên li Rojavayê Kurdistanê diket. Li kampa Hol dibe bi çi awayekî be diyar nîne. Dibe ku em sibe di dema dadgehê de bizanibîn. Ew xwe digeyînte Tirkiye li Tirkiye dihête girtin û li 24 meha sê ya sala 2021 ji Tirkiye dihête radestkirin ji bo Almanya. Di dema gehiştina wê bo Almanya yekser hatiye girtin. Ev dosye li ber destê Dadgeha Bilind a Hamburg e û sibe yek ji 12 rûniştinên ku biryar bû hatiye dan di dosyeya Ştêfaniyê de dê dest pê bikin. Eger guhartin di guhdarîkirina şahidayê yan jî. Xistneroya dokument û belgeyan de nebîtin, êdî di 15 meha dû ya îsal de biryara dawiyê li ser dosyeya Ştêfaniyê dihête dan. Komekê bûye li heman wê dadgeha bilind Dilbixwîn dadgeha Umeymayê hebûye. Berî niha li Frankfurt dadgeh hebûye ji bo wê kiça ya Êzidî ku pênc salî bûye û hinek kesa girtibû û li wê derê jî biryar hatibû dan ew biryara cênosaydê bûye. Her yek ji van dosyeyan bi yasayên cuda cuda ne. Lewma jî çavên dinyayê li ser van proseyên dadgehan e yên ku li Elmanya dihêne encam dan dil bixwîn. Aha, Zinar yanî sibe tu dadgehkirina Stêfanê dişopînî tê sibe dîsa bi me re bê em ê bizanibin ka çi lê tê. Sibe îhtîmala qerarê bidin bi kurdî. Doz be jî Enwer Ruslanê. Aha yanî tu van zinar sibe û di sibe sibe biryar nayê te. Proseya mehkemekirina wan DAIŞî û kesên ku bi tohmetên îşkencekirinê hatine girtin û mehkemekirin zinar wê sibe û di sibe gel me be. Zinar zor zor spas. Sibe sibe ez peyamnêrê dadgeha me ji bo Rûdawê. Sibe û du sibe. Sibe zilar peyamnêrê dadgeha le. Zilar ez dilêrim te xwe baş dandiye te sar e zêde neheqiyê li te dikim eger ez bêjim zinar pirseke din ji te bikim biçe xwe li cihekî li kafeteryekê germ bike ji ber min ve espressoyekê vexwe û zor zor spas Zinar Şîno ji bajarê Hamburg li gel min bû.